Bale temaşevan neja ji bo şiroveka bêtir li ser rewşa Sûriyê û dawîn pêşhate di niha di rêya Skype ve şirovekarê siyasî Menal Hisko li gala min e. Mamoste Menal dembaş. Dixwazim amaje bi wê çendê bidim ji wê jî dest pê bikim ku di demê li ser astê navdewletî ev welatên zilhêz çarenivîsiyekê ji bo Sûriyê dixwazin bibînin û çareseriyekê ji wê krîza wê re bibînin. Rijêma Esed, PYD û hevpeymanên wê di civînan de berdewam in û dixwazin ku navçeyên din yên Sûriyê kontrol bikin û rijêma Esed bihêztir bibe. Taybet bi Rojavayê Kurdistanê jî niha jî şandeke ser bi PYD ve bi serokatiya Îlham Ehmed li Şamê ye. Weke ku ew dibêje wê babetine siyasî û leşkerî gotûbêj bikin. Bi nerîna te ji ber çi ew jî hewlekê nadin ser astê navdewletî çareyekê ji bo çarenivîsa Sûriyê bibînin û bi tenê di nav xwe de vê krîzê gotûbêj dikin? Dem baş rêz û silav ji bo temaşevanê we. Di destpêkê de ez dixwazim bêrime ziman çûna Şamê awa ku hûn têne ziman ji aliyê Îlham Ehmed ve û Brahîm El Qeftan ve bi erebî dibê dawa heye û îstîdaa heye. Yanî ewana ne ew weke tu bêjê Çûne Şamê ji bo guftûgoyê li ber rejîmê bikin, çûne ji rejîmê înformasyonê bistên yan jî bi erebî telîmata ji wan bistênin ka dema pê ê kar li kû derê bikin. Ji ber hege li bîra we bê deva em vegerine ewî kongrê sisiya êwa dema ku li Ên Îsa çêbû û ne li Qamişlo yan jî li Amûdê yan jî kê li Dêrikê ya li Tirbespiyê çima li Ên Îsa çêbû û di bin yafîta mezin de ji bo Sûriyeteke demokrat û pêşketî eynî şîara tê Cebha Teqedimî û yan jî Hizbê Be'es wextê ku dihildan di kongrê xwe de ewê tênê bîra ma. Çûna Îlham Ehmed niha di vê dema niha em tê de di Şamê de ji ber ku dewletê wekî Amerîka û Rûsya li ser erdê hin bi hin nêzîkbûn di nav wa de çêdibê hê hinek problêm mane ew problêm jî kê heta piştî sersalê ê berdewam kê ji ber çûna Potînî Washingtonê hate tecîlkirin û evna jî ê problêma Sûriyê jî kê hinekî paş bixê levhatinê. Lê dîsan vegerine pirsa te çûn ne go çûne guftûgoyê bikin li gor programê go Îlham Ehmed dibêjê me beşe yanî em du komîte çûne komîtek siyasî û komîtek eskerî û em ê hemî tiştî li ser erdê di Şamê de em ê guftûgo bi rejîmê re bikin tiştekî rastî tê de tune çûna meyzên bêşam çi ji wa dixwazê. Belê. Baş e mamoste Menel cihê pirsiyarê ye. Bi rastî ev welatên zilhêz dixwazin ku rewşa Sûriyê ango krîza Sûriyê li gorî berjewendiyên xwe çareser bikin. Gelek şirovekar jî dibêjin ku rewşa Sûriyê ango krîza wê ketiye qonaxê dawî de çareseriyek wê bê kirin û qonaxeke veguhêz wê dest pê bike. Berî hemû tişte tu vê gotinê çawa dinirxênê, çawa şirove dikê? Gelo rast e krîza Sûriyê di qonaxê xwe yê talî de ye û di demekê de ku rijêma Esed weke nabêjim weke berê bes bi awayekî berçav bihêz bûa? Em nabê rejîm bihêz bûye ya muxalefet sist bûye. Em ê bêjin berjewendiyê Amerîka û Rûsya bêhtir ber bi hev dû tên. Di vê derê de wextê ku min ji te re anî ziman di min got çûna Potîn ya ku hate tecîlkirin ji bo Washingtonê ew ê hemî tişt safî kiribane ew jî li gor biryara mehkema Amerîkî ka rast e destê Rûsya di hilbijartinê de hebû ya na. Lê di vê derê de em hemî dizanin ji bo Rûsa Sûriya giringbûna Sûriya di wê dê de bazarê li ser dike yek jê kişandina ku destkêşiya Amerîka û Ewropa di Qirim de nekin û bi taybetî NATO ji em bêjin ji rojavayê Ukrayna xwe bikişênê û bêjine Potîn bê ti elaqetê me di problema Ukrayna de bi te re tune ye, bi şert li wê derê jî kê ku Potîn piştgirtiya xwe ji Îranê dûr bike, li ser erdê jî kê levhatina bike. Lê li gor ku di raporta we de min lê guhdar kir, wextê hûn dibêjin inu bêhtir dikevê destê rejîmê yan Rûs û Tirka de inu li vê derê ke inu hûn dixwazin bêjin Amerîkiyê xwe ji meselê bidine alîkî, di vê dê de ez qet vî tiştî bawer nakim. Ez bahwer dikim rast e şerê berê me digot şerê sar û germ di neqebê nam û Îtîhad Sovyetî û Amerîka de bû û niha xuya ye şerê gotina di neqeba Îranê û Amerîka de dest pê kiriye yan jî kê Tirka û Îsraîlê de lê ev şerê gotina li gor bîr û baweriyê min xwe êdî weke bi erebî dibêjin xetrec a jê re tune ye ê muwacehe bê ew muwace bû tiştekî yanî Îro bê ya sibe bê ê muwacehe di neqebêna Amerîka ji alîkî ve û Îranê ji aliyê dî ve ê bête kirin. Baş e. Mamoste Menal ev hemû şirovera te kirî. Gotina doza kurdî nehate ser zimanê te, nehate xuyakirin ku ev welatên zilhêz ku doza kurdî li cem we cihê girîngîpêdanê ye bi rastî. Ji ber çi? Ji ber ku di vê derê de pirs pirs li ser rewşa Sûriyê bû. Bes ê me ez weke şexs û berpirsiyar im di ber gotinê xwe de jî kî ci dibêjê bere bêjê. Îro roj berjewendiyê Amerîka di mentiqa Şerqil Ewsat de bi gelek devera re dimeşin û Kurd hê nebûtine neketine wê bazara guftûgoyê de. Lê di warê stratîjî de di warê dûvdirêj de Di Rojhilata Navîn de dostê herî rastî û giring ê ku ê karibê berjewendiyê Amerîka pê bênê avakirina dewleta Kurdî ye. Avakirina dewleta Kurdî jî kê bi şert û şirûtna te girêdayî ye. Ez dixwazim dirya were jî kê vî tiştê hana bêjim dirya ragihandina were. Dema ku te dît ku muwaceheke rastî kete neqeba Îranê û Amerîka de tê hingî ku bibînê ku dewleta Kurdî ê destpêka avakirina dewleta Kurdî bê. Ji ber heta muwacehe çênebê, heta ku destê Îranê ji deverê neyê kişandin û Îran di nava xwe de dewleteke pir sehel e ku bête hêrivandin. Li qeweta Îranê li derve nemeyzêne di Yemen de û di Sûrî de û di Libnanê û deverê dî Tirkiyê de. Di nava xwe de bi xirabe ye. Ji aliyê ekonomî ve xirabe ye. Ji aliyê netewê di nav xwe de çi Belûç bin, çi xelkê Erebistanê bin, çi Kurd bin, çi Ezer bin, Çi firs bi xwe bin, welatekî li ser pişta kesê dî ava bûye, ji ber wê jî kê hêrvandinayê pir sehl e. Hêrvandina Îranê destpêka dewleta Kurdî û berjewendiyê dewleteke reseng di Rojhilata Navîn de ku piştgirtiya wê û rast û durist bi Amerîka re bê. Ew gotina te behs kir mamoste Menal ku dewleta Kurdî li ser rûxandina rijêma Melalî ya Îranê maye sekinî. Eger heye ku ev hevkêşa te behs kir, muadele te behs kir ku bikeve warê cebicehkirinê de, eger bikeve warê cebicehkirinê de jî çi demekê, çi wextek jê re divê? Di di îro roj de wextê ku em bêjin çiqa wext jê re divê bi çikekî ê zor bê bes tiştek di vê derê de heye ê ku bêhtir ronayiyê li pêşiya me dibînê Îro ji hemû wexta bêhtir ew kesê li dora Trump çi Wîzareta Derve bê, çi Serokê Parastina Netewî Amerîkî bê yan jî dibê em bê Emnel Qewmî John Bolton bê yan jî çi Mike Pompeo bê û û heta di misteşarê dora ev hemî îro îdareteke 100% bi Trump re ne û bi bi mêjî û fikr û baweriyê Trump razî ne îro Îran destdirêjiya wê divê bête sekinandin. Tiştê got em bêjin maye wîzareta leşkerî Amerîkî hê ew nerazîye bî tiştê ha lê ê Trump karibê bê çawa wezîrê derve û ew ê dî Tirkê guhertin ê wê jî kê di demekê de biguherê bes ji problemê xwe nava xwe safî bêjin ha heta sersalê piştî sersalê û pê de di bahweriyê min de Îran ti rê li pêşiya wê tine Îran ber bi levhatinê bi Amerîka re jê bêt xisirê û xwe ji Muwacehê jî bikêt xisaretê de ye. Yanî bê çawa weke dema Seddam kete Kuwêtê de û heşt salê herbê vir re û kete Kurdistanê de Îran destê wê deverê te gelek dirêj bû. Ewropiya bi xwe jî ev muadele fêm kiriye lê hê berjewendiyê Elmana û Îngilîza pê re heye. Lê heke rûndênê xwe bidinê heftiya çûyî ew teqrîra rojnamevanî ya Frensiya Got vî wextên hat de hişkere kirin ku Edward Behcet ew e'lamiya qenata Erebiyê bi destê Qasim Silêmanî hate kuştin, di do inu ew tevcîra di Samerra de ya merqedeya El Îmameyn li eskeriyên inu ew jî bi destê Îranê hatiye fecirandin, ev hemû pirs in çima di vî wextê niha de duho tehdîdatê ku Qasimî Silêmanî tê dibê ez ê bi xwe mearekê bi destê xwe li dijî Amerîkiya pê tênim, ez behwer im şerê gotinê dest pê kiriye, ev şerê gotinê veger jê re zor e. Baş e mamoste Menal, pirsek di wir de heye. Weke te da xuyakirin, çareserkirina krîza Sûriyê bi berjewendiyên welatên zilhêz wê ku destêwerdanên Sûriyê de dikin ve girêdayî ye, çi di navxweya Sûriyê de û berjewendî çi ji derveyî Sûriyê jî. Lê di dema niha de destûrek ji bo Sûriyê tê amadekirin, amadekarî jê re tê kirin ku werên nivîsandin. Weke ku şirovekar dibêjin, Her welatek nûênerê xwe xistine wê komîte destûrî de da ku destûrê Sûriyê binivîsin. Bi nerîna te ev destûrê nû yê Sûriya nû pêşerojê qonaxa veguhêza Sûriyê wê li ger heman berjewendiyan bin bo ve girêdayî bin yan jî wê azadiyek tê de hebê? Heta weke vê gavê em bêjin xalê esasî di destûr de tesbît nehate kirin. Weke dibê ew tiştê weke dibêjê xetê fereh in li ser hatine sekinandin û di wa xetê fereh de ê ku Rûsa pêşkêş kirine û mesela federaliyeta kurdî jî kê tê de yanî hatiye ziman. Lê em ê vegerine pirsa esasî dewletê weke Rûsyan jî bin yan Amerîka bin yan ê rû dor û ber min. Ji nû ve karibê Sûriyeke li ser esasekî selatdariya Şamê ava bikê avana tiştekî Qet nema tête kirin. Tiştê ku çû ew nema bikarin vegerine 2011 a. Tiştê ku dimênê di vê derê de gelo ew destûrê ku bête avakirin em weke Kurd li xwe bipirsin gelo şandeya Kurdî di nava wê de çiqasî bi qewet e. Ji ber wek mixalefet û nîzam kî ji wa bi qewet bê ne ev problem e. Problem di dawî de. Evê li Şamê li hevdû rûnin ji ber şirîkê hevdû ne. Ereb şirîkê hevdû seladariya Şamê ne. Lê em Kurd ne şirîkê seladariya Şamê ne. Em xwediyê doza xwe ne. Divê em vêna fêm bikin. Divê em vêna li gor vê xalê destûrî daxwaz bikin ka zelalbûna vê ji bo me çi xasî tênê. Yanî niha dibêje wela Şam rejîm heqasî bi ser ketiye ya muxalefe heqasî bi ser ketiye. Di dawî de evê ser tawlê rûnin û evê hikûmeteke hevbeş bi hevdû re ava kin û evê bi hevdû re bine xwediyê Şamê. Gerek em weke Kurd pêşî li xwe bipirsin. Baş e mamoste, ez dixwazim amaje bi xaleke girîng bidim. Ev bûyeke demeke dirêj e rewşa Efrînê nabêjim hatiye jibîrkirin lê hatiye windakirin weke tetîmek em bêjin ragihandinê li ser hatiye kirin tarî bûye. Sedem jî çi ye? Di vê derê de ez pêşî dixwazim pirsekê ji bo xelk û miletê Efrînê bêzme ziman, ji ber ku bi rastî Efrîn di zilm û zorekê de derbas bû. Efrîn qurbaniyê didê, qurbaniya kurdewariya xwe, ji ber ku Tirk dizanin ku beşekî giring û esas ji Kurdistana Sûriyeyê Tirka xwest ku di wê dê de çi wa çi rejîmê, çi muxalefetê, çi qendîlê dixwestin ku demografiyeta Efrînê bi carekê biguherin û milet heta îro jî kê ji wê derê nahêlin ku bi hesanî vegerê. Lê li gor pirsa te ji ber ku rewşa Sûriyê heke tu lê meyzênê, dema ku heta doho bû di Ğûta de problemê mezin hebûn û qetlîam û tiştê mezin tê de çêbûn û ji nişkê ve mesela Ğûta sar bû, mesela Swêda dest pê kir. Der'a bû, Der'a sar bû, devereke dî dest pê kir. Ji ber ku di Sûriyê de çiqas li deverekê rawestê, divê devereke dî Tirkiyê problem tê de hebin, ji bo xatirê ku ev dewletê zilhêzkar bin, guftûgoyê li ser bikin, ji bo xatirê Îran û Tirkî jî kê di meselê de di tê de di nav de mijûl bin. Mesela Efrînê ew jî kê demek bû, camêra wextê ku bi xweşikayî jê derketibane, bêyî wî şerî teslîm kiribane, ew ka ku kuştin û qetlîam jî kê çênedibûn, texîra demografî jî çênedibû, lê armancê ev bû, piştî ku teslîm bû kete destê tirka de weke wê weke Cerablusê, ev dever dibine deverê êdî tê de weke dibê şer tê de sar dibê, tê te jibîrkirin heta hedekî. Belê. Baş e mamoste Menel, Te di gotina xwe de jî te behsa wê kir bihêzbûna nûnerayetiya Kurdan di wê komîte destûrî de. Niha weke ku xuya ye weke hatiye pêşkêşkirin opozisyonê pêşkêş kiriye navê du nûnerên Kurd yê Encûmena Niştimanî ya Kurdî di wê komîte destûrî de ne. Kurd weke netewa duê di Sûriyê de bi nerîna te dema ku du nûnerên wê têne destnîşankirin dadperwerî tê de heye ango edalet? Bê guman ez bi xwe weke kes ez tim û tim jî kê dibêjim çi milet dinyayê de dibê heta di demokratiyetê Ewropî de dibê didmînê ku rêxistinê siyasî ew ê ku pêşverûa welat dikin, ew ê ku hikûmetê ava dikin, ew ê ku perleman ava dikin û ew ê ku teşrîata û destûra û pêşke yanî em bêjin milet birêve dibin. Lê. Belê. Tiştek di vê dê de heye. Ene kese, yanî em ê weke nemûne êne ser ene kese, ji ber ku ene kese îro di tefê beşê muxalefetê ye, beşê ku dixwazê mafekî miletê Kurd bêne. Ez di vê dê de karim bi vekirî û zelal ez hişkere bêjim û rexna min li ser ene kesê gelek mezin e. Ene kesê heta weke vê saetê di warê giftûgoyê xwe de bi mêjiyekî siyasî xebatê dike, bi mêjiyekî hizbayetî xebatê dike. Nûner divê bi taybetî ji partiyê ene kesê bin, Her kesek ji wan nûnerak yanî rêz û hurmet ji wan re, ji xebata wan re, ji karê wan re ez naxwazim girkî bêrime ser meselê lê gereke ewa nûnera vêce komîte bi xwe re ava kiribe ku komîtê kesê dîrokvan, kesê hiqûqvan, kesê em bêjin ji hemû alî ve. Gerek komîtê wa heba, gerek li Ewropa ji xwe re bingeh danîbana, ne şexsek ku di du wa tu dişiyênî ev şexsek ku di do yek jê gelo di warê destûrî de. Karin vê tiştê hana birêve bibin? Karin doza miletekî bigihêne dawî? Gelo wextê got werê mane divê komîtek li pişt te hebe heta goşt te re bêje ka çi kêmayiyê te hene, çi nuqteyê te zeîf hene û çi yê bi qewet hene ji bo wî te hişyar bikê. Ene kesî mixabin ew bi xwe jî kê heta weke vê gavê bi eqliyetek rêxistinî kar dikê, ji ber wê jî kê rexna milet li ser pir e û ez bi xwe jî rexna min li ser gerek e. Rêz û hurmet ji karê wê re û ji xebata wê re. Û ji tekoşîna ku îro di warê siyasî de dike ji bo miletê Kurd, lê bi vê qasê re jî kê gereke vegerê, gereke kesê pispor, kesê zana, kesê ku karê wî bê ewana bidê pêş û ji wana em bêjin fêdê bike, qazancê ji baweriyê ji mêjiyê însanê Kurdî zane bike, yanî xwendevanê mezin pir in, kesê me yê pispor zehf in, gerek li va kesa bigerin û arîkariyê ji wan bixwazin. Baş e mamoste Menel dawîn pirsyar dixwazim te amaje bi wê çendê bike û te bide xuyakirin. Weke tê xuyakirin ku di hundir wê Sûrî de PYD ku desthilatdariya Rojavayê Kurdistanê ji rejêmê wergirtiye. Bêjin bajarên Rojavayê Kurdistanê firotine. Weke te da xuyakirin ku ENKS jî hîn weke min kêmasî di siyaseta wê de hene. Alîkek welat firoşt bê û alîkek di siyaseta xwe de hîn kêmasî tê de hebin. Doza gelê Kurd çi sînaryo çaverêya wê dike? Walla mixabin pirsa te pirseke bi rastî giring e, pirsa miletê Kurd û kolanê Kurdî li Qamişlo û Dêrka Hemko û Amûdê û hemû gund û bajarê Efrînê. Îro xelkê Efrînê pirs dikin dibê baş e Qendîl em firotin ma ENKSê ji boyî me çi kir? Mixabin rêxistin wextê ku çê dibin ji boyî xatirê pêşverûa welat miletan e, ji boyî xidmeta miletan e, ji boyî xatirê şêweyê pêşvebirina miletan e. Heta weke vê gavê em ji aqliyet û mêjiyê siyas rêxistinê yanî hizbayetî derneketine. Heta weke vê gavê di nav va ENKSê bi xwe de jî kî ez hişkere dibêjim li vê derê û ez mesûl jî di ber gotina xwe de me. Xîlafatê di nav wa de mezin in. Xîlafat hemû jî kê ji bo yê xatirê kî yê bête mesûl di kîja şandê de ya li kîja deverê. Hê jî kê heta weke îro li şara Qamişlo nevegerhane, li kolanê Qamişlo nevegerane. Bi kêmayî li Qamişlo mecala te tune ye di Ewropa de. Di Ewropa de we kî li dora xwe xistiye kom, we çend komî kombûn ava kirina, we çiqasî îsanê xwe şiyar kiriye, we jê re rewş daye xuyakirin. Ema mesela firotina ENKSê Qendîl bibhûra. Qendîl diyar e, zelal e, projeyê na tişek jê re tune ye. Yanî îro di vê rojê de ji xwe min dixwast yanî ez riya we re jî kê bêjim, Ez piştî du sala ji komkujiya Qamişlo, ew komkujiya ku di wextekî de hat, wextê ku PYD û serkirdayê PYDê digotin em ê Reqayê û Dêra Zorê biparêzin, em ê Minbic rizgar bikin û em ê Der'ayê rizgar bikin, lê çawa şahîdek wer mezin û derbasî wê deverê bibe û em zanin dorî berê Qamişlo hemû xeta Hîzamê heye û zêdeyî xeta Hîzamê çênabe şahîne derbasî nava bajêr bibin. Rêz û silav ji boyî şehîdan. Û em hêvî dikin ku rojek were rastî bê texuyakirin û dayikê û bavê wan şehîda ew kesê ku zirar xwarin li şehîdê xwe xwedî derkevin û vê pirsê dê ne Gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Menal Hisko ku di rêya Skype ve li gela min bû. Gelek spas mamoste.